Argeş dema te xweş be niha rewş li Şingalê çawa ye? Dembaş serçavan ji xwe weka hûn jî dizanin ku di hejdeh mehê de bi rastî jî artêşa Iraqê bi provokasyonekê xwest ku li Şengalê aloziyên kûr bike yan jî pirsgirêkên leşkerî li nava Şengalê de li gel hêzên YBŞ'ê derbixîne. Ji xwe detayê wê hemû hat ji raya giştî re hatin ragihandin ku dewleta Iraqê dixwaze li ser Şingalê çi bike. Her wisa jî daxuyaniyên ji aliyê Yekîneyên Berxwedana Şingalê ve hatine dayîn di kîjan astê de bûn. Ew yek hate ber çavê her kesî. Lê bi rastî jî dewleta Iraqê bi wisa li Şingalê nêrî ku hêzekî ji ji dervey Şingalê ye yan jî ji dervey axa Iraqê ye derbazî Şingalê be. Ji ber ku ewqas tang û topên ku derbazî ser axa Şingalê kiribûn bi rastî jî Heger di dema 2014 de ew tank û top li Şingalê hebiyane, wê çeteyên DAIŞ'ê ti carî jî nikaribiya bostekê ji axa Şingalê kontrol bike û encama wê jî wê ne bi vî awayî bay. Ji xwe piştî ew provokasyon derketin ku şerekî bi qasî 20 deqîqa di navbeyna Artêşa Iraqê û hêzên YBŞ'ê de derketin, ji birîndarî ji her du alên de çêbûn. Her wisa jî Bi rastî jî me got dema ku provokasyon bû ji ber ku kemîn li pêşiya hêzên YBŞ'ê de hatine danîn. Şervanên YBŞ'ê bi birîndarî ketine destê artêşa Iraqê de. Ji xwe di daxuyaniya YBŞ'ê jî de hebû ku pênc şervan ketine destê artêşa Iraqê de. Ji wê saetê heta duh derengiya şevê piştî nîvê şevê jî saet diduwan de gelê Şengalê bi hemû hêza xwe li ser piya bû. Çadir Li ber derê navendê îstixbarata Iraqê hatibûne danîn ji ber ku ev plan ji wê derê derketibû. Provokasyona ku hatibû kirin bi plankirî bû. Ne tenê destê dewleta Iraqê bi xwe jî tê de hebû. Bi rastî jî hem di rojevên wisa germ de tiştekî bi wî awayî mirovan dixe nava şik û gumanan de ji ber ku Hem yek bi rastî jî peyama Rêber Apo ji bo civaka Êzidî hatibû, çawa ku peyamekî wisa girîng ji bo civaka Êzidî piştî ewqas salên dûr û dirêj yanî ji sala 2015 de yekem peyama ji aliyê Serok Apo ve ji bo civaka Êzidî tê de dayîn. Her wisa jî li gorî Sendoqa Emara Şingalê hinek mixesesat ji bo Şingalê hatibûn danîn ku êdî li ser erdê kar û xebat bête kirin. Her wisa jî Newroz di rojevê de bû. Gelê Şingalê beriya her kesî mijin li ser axa Başûrê Kurdistanê Newroza xwe pîrozî kir. 21 Adarê di rojevê de bû. Iraqê xwest van rojan hemû veguherinê rojên bi şer bi ciwanên Êzidî re yan jî bêjin şervanên YBŞ'ê, YJŞ'ê, Asayîşa Êzidxanê re mîna salên derbasbûyî yên weka sala em bêjin bi peymana nehê cotmehê çawa careka din li hemberî Iraqê li hemberî civaka Êzidî. Belê Argeş. Xwestin van careka din jî derxînin holê. Lê bi rastî jî bi sekna Yekîneyên Berxwedana Şingalê her wisa jî sekna gelê Êzidî berxwedaniya dayik û jinên Êzidî li hemberî artêşa Iraqê nehişt ku ev provokasyona wan bigihe encamê û bi ser bikeve. Ji xwe duh weka me got di saet derengiyên şevê de piştî saet 12 şevê Bi rastî lihevkirinek di navbeyna Yekîneyên Berxwedana Şingalê û artêşa Iraqê de çêbû ku êdî wan tang û topa ji nava bajêr derkeve. Êdî bi rastî jî bajarê Şingalê bi temamî xetimî bû. Kesekî nedikariya seredana cihekî bê. Dibistan bi temamî hatibûne girtin, nexweşxane bi temamî hatibûn girtin. Yanî artêşa Iraqê xwe ji şerekî li hemberî civaka Êzidî bidê meşandin xwe amade kiribû. Lê bi hevdîtinên herî talî re lihevkirineka bi vî awayî hate çêkirin. Çadira ku bi pêşengiya Tevgera Azadiya Jinên Êzidî, Dayikên Şingalê, Dayikên Dîlên ku îro di destê artêşa Iraqê de beramberî ku ew tang û topên di navbera di nava bajarê Şingalê de her du cih lê hev hatin, çadir di wan saeta de hate rakirin. Her wisa jî artêşa Iraqê heta van kêliya jî xwe ji nava bajêr dikişînê. Ewqas hêz anîbûn duh bi temamî venekişe, îro sibê jî vekişandina wan dewam dike. Lê hîna jî hevdîtin berdewam in. Her wisa jî çalakiyên ku ji aliyê Şingaliyan ve bêne darxistin berdewam in ji ber ku heta niha pêngaveke ji aliyê dewletê ve erenî hatibê dayîn nehatiye dayîn ku ew dîlên di destê wan de serbest berdê. Ji xwe civaka Êzidî jî, gelê Şingalê jî taybet jî bi pêşengiya dayikên Êzidî ev yek hate gotin heta ku ew dîlên me neyêne berdan. Em ê jî bi hemû hêza xwe çalakiyên xwe li hemberî her saziyeke dewletê li Şingalê vê çalakiyên xwe bidomînin. Lê biborîn di vir de jî hate gotin ku êdî ev pirsgirêk em naxwazin bi şer çareser bibe, ev pirsgirêk bi diyalogan were çareserkirin, dawiya van pirsgirêkan ne bi şer e lê helbet wê şer pirsgirêkan kûrtir bike. Em dixwazin pirsgirêkên heyî bi diyaloga were çareserkirin. Ji xwe beriya ev bûyer rû bide ji aliyê Desteya Eşayîra Şingalê ve daxuyaniyek hatibû dayîn ku daxwaz ji hikûmeta Iraqê kiribû ku Serok Wezîrê wê Mihemed Şia Sûdanî bi niha serkêşiya wê dike. Daxwaz bi taybet ji Sûdanî hatibû kirin ku hêzên di Şingalê de ne hemû jî dikaribin di bin sîwanekê de li ser axa Şingalê kar û xebatê xwe bidin meşandin, her wisa jî parastina herêmê bike. Taybet jî daxwaz hatibû kirin ku YBŞ'ê, YJŞ'ê, Asayîşa Êzîdxanê weka tevlî artêşa Iraqê bi fermî bibe, wisa karibe li ber xwe bide. Lê ema bi rastî jî piştî wê yekê ev yek derkete holê, êdî mirov bawer dike, texmîn jî dike ku destên derve jî di nava vê provokasyonê de a heyî de jî hebûn. Ji ber ku heger îro roj em binirxînin yan jî werin di dîrokê vegerin, îro roj bi rastî jî Mîna van rojan bi serkêşiya pêşmergeyên roj çawa ji aliyê dewleta Tirk ve bi ser Şingalê ve hatine hatibûn şandin di sala 2017 taybet di meha Adarê de. Her wisa jî peymana nehê cotmehê ku bi dema Kadimî de li ser Şingalê pêk hatibû careka din jî ev bûyerên bi vî awayî qewimîn. Îro heman tişt hate kirin. Bi rastî jî ev tiştên ne tesaduf in. Her demeke ku civaka Êzidî xwest pêngavekê bavêjê ber bi azadiyê, ber bi xweseriyê, ber bi demokratîkbûnê ve herê. Belê Argeş. Bi rastî jî artêşa Iraqê bi destekdayîna derve, bi taybet jî ji aliyê PDK'ê û dewleta Tirk ve bi rastî destek ji bo Iraqê tête dayîn heta ku karibê van pirsgirêkan di nava axa Iraqê de rû bidê yan jî van pirsgirêkan derbikeve. Helbet hîna jî danûstandin di navbeyna van hêzan de dewam dikin, taybet jî di navbeyna Yekîniyên Berxwedana Şingalê û artêşa Iraqê de hevdîtinên wan dewam dikin, hevdîtin heta di asta jor de ne. Tê te gotin jî ku niha wefdek, heyetek ji Şingalê li Bexdayê ye, tê payîn ku bi Serokwezîrê Iraqê re rûnê. Êdî dawê dawî li van pirsgirêka bînê gelo haya dewleta Iraqê ji van pirsgirêka heye yan jî ev telîmatê xwe tenê ji Mûsilê digirin wisa derdikeve. Ê duh bi wan hêzên ku şandibûne şandibûne Şingalê weke ku niha li ser ekranên Ronahî TV ne jî ev dîmenên ku hatibûn bi rastî jî Ev core yan jî ev beşên polîsa li seranserî axa Mûsilê nînin, biryara van vê hêzê ji Bexdayê yekser tête girtin û wisa ber bi herêmên pirsgirêk weka ku pirsgirêk qaşo têde ne ber bi wan herêma ve tête şandin. Ev yek ku dema ku ev hêzane têne şandin wê demê pirsgirêk hene yan jî em bêjin xwepêşanderan êdî dest bi şewitandina avahiyê û saziyên dewletê kirine. Ê di vê derê de dema ku çadir hate vedan, çalakî hate danîn, ji endamên komîta amadekar bang kirin, gotin ê me xwepêşandanên me wê aştiyane bin, em dixwazin van pirsgirêkan bi rêya diyalogê çareser bikin. Ê ji xwe daxuyaniyên ku duh di derengiyê şevê jî de hatine dayîn bi heman awayî bûn. Êdî ev pirsgirêk ne bi sileh, ne bi çek, bi diyalogan, bi siyasiyê were çareserkirin. Ê heta niha rewş û rojevên bi vî yên Şingalê bi temamî bi vî awayî ne. Êdî hereketa tebîî careka din li navenda bajarê Şingalê vegeriya. Ew hêzên ku xwe di nava bajêr de bi cih kiribûn, ew tang û topên ku artêşa Iraqê di nava bajêr de li hemberî civaka Êzidî bi cih kiribûn, êdî hêdî hêdî xwe ji nava bajêr ve têne kişandin. Ew hêzên ku xwe Hemberî Yekîniyên Berxwedana Şingalê xwe bi cih kiribûn, amadekariyê şerekî dikirin. Êdî ew hêzana xwe hêdî hêdî didin alî, ji xwe ev xwesteka xwepêşanderan jî bûn ku ev hêz xwe ji van hereman bidin alî, pirsgirêk bi temamî weriye çareserkirin. Niha rewş bi temamî bi vî awayî ye. Belê. Gelek gelek spas ji bona kê parvekirin û serwextbûna van agahiyên herî dawî ji Şingalê hevalê me rojnamevan Argeş Şengalî gote bi me re parvekir gelekî spas.